Hekar Ebdulqadir Baclûrî hunermend û mîdyakar û sînemakarê Berniyasê parêzgeha Duhokê ji egerê celteya dilî wexera dûmahiyê kir. Giyan ji destdana Hekar Baclûrî kesûkar û dost û hevalên wî zor dilgiran kirin. Tenanet hevalekî wî dibêjît, Eger sê kesan di jiyana xwe de bibînim Hekar Ebdulqadir Baclûrî dê êk ji wan bêt. Ev e wê çendê digihînît kesekê ruhsivik û mirovdost bû. Hate virê virê dewam dikir kesê çi cara kesê gazinde jê ne. Teqrîben ev e 20 sal e ez niyasim. Van 20 sala de hekar kesekê ji xwe şerm bû. Kesekê wisa bû hunermendekê mezin bû û çi cara reklama xwe nedikir. Çi cara promoşina xwe nedikir ku bêjtin min filan tiştê jê çêkirî. Gelek cara min ê dîtî berê kamîreyê ketkî ya xwe aciz kirî yan dilê wî nebûye. Çi cara nedigot ev e şolê min û ev e ez wisa û ev e ez wisa û ev e ez wisa. Bo min kesekî cêwaz bû. Eger ez sê hevala di jiyana xwe de bibînim ew êk ji wan bû. Destdana heval û hevkarê me Hekar Mam Qadir Bacilûrî bi rastî cihê dax û esefeka geleka mezin e. Wî valahiyeka mezin di dezgehî de û di dilê me de hêla. Bi rastî ji destdana hevalekî wek Hekarî, hevarekî dilsoz di erkê xwe de, di hevalîniyê de, di karê xwe yê rojane de bi rastî cihê daxê ye çi ca nayê tecbîrkirin. Heval Hekar bi rastî min di serdemê jiyana sext a aweriyê de li bajarê Silêmaniyê niyasî herdem hevalê rojê di nexweşî û rojê tengaviya bûye, hevalekê dilsoz, wefadar, paqij hem di hevalînî û hem di karê xwe de, ji ber hindê jî bi rastî cihê wî hem di dilê me de û hem di nav dezgehî de hem di karê mîdyayî û di karê sînemayê jî de wek derhêner dimînîte xalî. Çûna kak Hekar daxeka geleka giran bû bi me hemiya. Sadme bû, sadmek bû ew bi xwe ez weko kes ji bilî ku pismam heval bû, bira bû bo min. Ez heta nûkedir jê hişyar nebûyî me belê qeder e em ê di Xwedê newdê bo Xwedê zivirîn. Di karwanê mîdya û huneriyê de Hekar Baclûrî rolekê baş digêra û ew karên encam didan di biyavên hunerî de bi serkeftiyane derbas dikirin. Seroka sendîkayê jî behs li rolê wî diket. Em bi xembarîn kesanên hosa Wî astî yê ku ci hêlekê pirî hîvî û omêd hey evro ke me ji dest da. Hêjta gelek mabû bo bo rêya wî ya hunerî. Ewî gelek armanc û merem hebûn ku digot gelek gelek bizav hebû ku biketin. Digotî min ev e ev e ya hey. Hîviyêt wî gelek mastir bûn ji vî jiyê kurtê ku Bi rastî jî ev rike vî jiyê kurtê genc genc hosa çûye ber dilovaniya Xwedê. Hekar Bacilûrî li sala 1980 li parêzgeha Duhokê jê dayik bûye û li sala 2000ê wek ekter kar kiriye û li sala 2004ê wek êk jê damezrênerên Kelalê POK li Duhokê bûye. Li sala 2005ê êkem beşdarî di filme Vîstavalan de kiriye û xelat pê wergirtiye. Hekar Baclûrî di temenê 40 saliyê de ji egerê celteya dilî giyanê xwe ji dest da û li goristana gundê Baclûr dihête veşartin. Ji Dihukê bû Badînan. Hadî Samî.